Serok Bafil Celal Talebanî Serokê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê di hevdîtineka rojnamevanî de dibêjît, Hikûmeta herêmê nedadperweriyê di dahatî de diket û du îdareyiyê li herêmê dibînim û gelek pê nîgeran im. Ji ber wê yekê jî hizar proje li Silêmaniyê rawestiyayne û zortirîn zerer bi ber vê zona me keftîne. Lewra ew deme hatiye stop bi takrewiya îdarî bête kirin. Li destpêka wê hevdîtinê Bafil Celal Talebanî Serokê Yeketiyê behs li bizav û têkoşînên dayika xwe Xanim Hêro Îbrahîm Ehmed bo hunermendên her çar parçên Kurdistanê kir û got, Dê bizavê keng wekî dayika xwe bibîne komkerên hemî hunermendên her çar parçên Kurdistanê û xizmeta wan bike. Li dor saxlemiya Hêroxanê jî got, Saxlemiya dayika min ya baş e û em jê razî ne. Sebaret peywendiyên xwe li gel Qubad Talebanî cêgirê serokê hikûmetê got, Em ne bi tenê birayî ne û hevalên pêk ve, belku nêzîktirîn kesê min Qubad Talebanî ye. Serokê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê li dor Silêmaniyê jî got, Hemî dema dilê min li cem Silêmaniyê ye û heta eger seferê jî bikem bo dervey welatî bo karî, dixwazim rojekê yan du rojan zêdetir nebît û vegerme ve Silêmaniyê da ku bişêm xizmeta xelkê vî bajêrî bikem, çunke em li Êketiyê xwe bi xizmetkarê xelkî dizanîn. Bafil Celal Talebanî li dor belavbûna jimara telefona xwe jî got, Jimara telefona min ji layê dezgehekê emnî ve hatiye belavkirin ku ew jî bi mebest bûye. Lewra min biryar da bersiva hemî jimarên telefonan nedem. Lê me rêyeka dî heye ku peywendiyên min li gel xelkî di berdewam bin û peywendiyên me nehêne birîn. Sebaret Serokkomarê Iraqê jî ku erê Doktor Latîf Reşîd êketiye yan ne ku ew poste wergirtiye, Serokê Êketiyê got, Bi bawera min xedir li Doktor Latîf Reşîdî hatiye kirin, diviya wek damezrênerê Êketiyê hat bahijmartin. Çunke her li destpêka damezrandina Êketiyê li gel Xwedê jê razî Serok Mam Celal bû. Di wê hevdîtinê de Serokê Êketiyê bi giringî ve behs li mala Serok Mam Celal li Debaşan kir û got, Ev mala niha em lê rûniştîn biryarên gelek giring tê de hatîne dan ku encamên wan di berjewenda xelkê Herêma Kurdistanê de bûn. Peywendiyên wî û Mesûd Barzanî tewerekê diyê wê hevpeyvînê bû di wî bernameyê de û got, Li gel Kak Mesûd Barzanî Serokê Partî Demokratî Kurdistan peywendiyên me baş in. Bawer nakem kêşeyek di nêvbera me de hebît. Lê bi nêrîna min destekê hey ku hes naket peywendiyên Êketiyê û Partî baş bin. Vêca ew deste yê navxweyî bît yan jî yê derekî. Dahatê Silêmaniyê û ew rewşa bi ser Silêmaniyê dahatî tewerekê diyê wê hevpeyvînê bû û Bafil Celal Talebanî Serokê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê li dor wê yekê jî got, Vê mehê dahatê Silêmaniyê bi berawird li gel rabirdûyî sê carkî zêde bûye. Lê ev e wê çendê nagehînît ku dahatê Silêmaniyê û dahatê Hewlêr û Duhokê wek hev bin. Çunke em hemî dizanîn ku Duhok û Hewlêrê xalên tixîbiyên gelek mezin li gel Tirkiye û Îranê hene. Ev e ji bilî hindê ku çendîn dahatên dî wek nefta Eynzale li cem wan e. Serokê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê sebaret bijarda du îdareyiyê li Herêma Kurdistanê got, Em hergîz li gel du îdareyiyê nînîn. Lê demekî dibînîn Silêmanî û dahatê wê bi armanc dihête girtin û xelkî vî sinûrî pê dihête sizadan. Bê goman divêt me helwîstek hebî çunke eger em jî qebîl bikeyn xelk ji me qebîl naket. Lê eger hikûmeta herêmê rast dibêjît bila bihêt û hemî dahatan bi yêt neftî û neneftî û xalên sinûriyên Sûriya û bi firotina nefta Eynzala ve kom biket û bi wekhevî dabeş biket bi ser parêzgehan de. Wî demî dergehê me jî yê vekiriye bo her rêkeftinekê ji pêxemet xelkî. Serokê Yeketiyê ne veşar jî ku li nav hikûmetê rêgirî bo dirust dibin di demekî de ku dixwazin postekî ku ji hejî Yeketiyê ye li hikûmetê pir biken yan cihgorînê bi kesayetiyên xwe di nav postekî de biken, ev e jî me di kombûnên xwe de bi zelalî gotiye partî. Lê heta niha çi bersivên zelal bi dest me nekeftîne. Derbarey sizadana Silêmaniyê ji layê hikûmetê ve Serok Bafil got, Li Silêmaniyê derman nînin, mûçe nîne, dermalên xwînkaran nînin, heta paqijkirina cadeyan û cihên giştî jî ji layê hikûmetê ve hatîne piştguhê xistin. Rewşa Silêmaniyê gelek ya xirab e. Lewra bi bawera me nabî ji vê zêdetir wê nedadperweriyê qebîl bikeyn. Derbarê peywendiyên Êketiyê li gel layenan Serokê Êketiyê got, Li gel hemî layenên Kurdistanî peywendiyên me baş in û em dixwazîn xizmetê bikeyn. Lewra pêdivî ye guhdariya nerazîbûnên fraksiyonên nav parlemanî û layenan jî bikeyn. Çunke li cem me hemî layen di giring in û dê bizavê keyn bo çakkirina rewşa Herêma Kurdistanê. Pirsa paşêxistina hilbijartinan tewerekê dî bû ji wê hevpeyvîna Serokê Yeketiyê li gel Kenalê Rûdaw û li dor wê pirsê jî got, Yeketî naçîte hilbijartinekê heta yasaya hilbijartinan nehête rastvekirin û komîsyoneka nû nehête pêkînan û tomara dengderan nehête paqijkirin. Her wisa divêt nwênerên kemînan nwênerên rasteqîneyên wan xwe bin û ji layê hîç hizbekê ve nehêne hilbijartin. Lewra her demekê ev e hate kirin ku sercem daxwaziyên êketiyê yasayî ne û di berjewenda xelkî de ne û ne ya hizbî. Bêguman dê pişikdariyeka kara di hilbijartinan de keyn. Li dor xwenîşandanên Silêmaniyê jî Serokê Yeketiyê got li vî sinorî azadiyeka reha heye xelk daxwaza mafên xwe bikin. Lê li cihên dî rê pê nahête dan û newêrin. Bafil Celal Talebanî got jî, Hîvîdar im eva hikûmet diket li hevber Silêmaniyê nek mebestdar bît. Çunke eger mebestdar bît berî du îdareyiyê êketiyê gelek rêkê dî hene û dişên bi cih bînîn. Ewa giring jî ku dixwazim bêjim ew e ku bêjme biraderên wî lay eger biryara du îdareyiyê bête dan eve em nînîn ku dê zerarê keyn berûva jî ew in zerarmend. Çunke berhemînana karebê û xazê û heta ew nefta hikûmeta herêmê jî difiroşît bê wê nefta sinorê parêzgeha Silêmaniyê çi bihayek nîne û nahête firotin. Lewra bi bawera me şaşî bi şaşiyê nahête çareserkirin û di şiyan de ye bi hevpeyvînan şaşiyan rast bikeyn. Sebaret dirustkirina hêzê li sinorê parêzgeha Silêmaniyê bo çend kesan û bi mebesteka diyarkirî û ji layê partî ve, Serokê Yeketiyê got, Gelek bi sanahî ye bo me jî ku bişên hêzê bo serok eşîretan û kesatiyên devera layê dî dirust bikeyn. Lê em wê çendê nakeyn û bi nêrîna me pêdivî ye hêz di destê şexsan de nemînît nek hêzê bo dirust bikeyn. Çunke gelek kirête mafya hêz hebît û ewa beramber cêgirê serokê hikûmetê hatiye kirin li Hewlêrê Divêt bipirsîn, hikûmet çawa rê daye? Desthilat li kî vebû? Serokê Yeketiyê Ronahî jî êxiste ser şeraketa Yeketî û Partî di birêvebirina hikûmetê de û got, Divêt ew yeke bo me zelal bît eger em şerîk bîn li gel Partî di rêvebirina hikûmetê de divêt ji hemî rûyan ve şerîk bîn. Eger ne, eve babetekê dî ye û çêdbît me helwîstekê dî hebît. Pêşkêşkarê Kenalê Rûdaw sebaret tîrorkirina şehîd Hawkar Caf ji Serokê Yeketiyê pirsî, Erê tîrorkirina şehîd Hawkar tîrora siyasî bû yan kesî bû? Di hevber de Bafil Celal Talebanî got, Tîrorkirina şehîd Hawkar hem tîrora siyasî bû hem tîrora kesî bû. Em û parastina partî jî baş dizanîn kê şehîd Hawkar Caf tîror kir. Lê ew vîdyoya ku hatiye belavkirin sebara tîrorkirina şehîd Hawkar Caf ji sînaryoyeka ne ciwan zêdetir nebû. Li gel hindê jî me bawerî bi dadgeha televîzyonî nîne. Eger ew dirijdin li ser wî babetî bila bihên li gel me belgeyan diyar ken û tawanbaran destnîşan bikin ku bê guman me jî li ser wî babetî axiftina xwe heye. Nek bi dadgeha telefizyonî fermana desteserkirinê bo çend kesan der bikin. Li dor dûrêxistina Ejî Emînî ji wî postê ku di nav Êketiyê de hebû, Bafil Celal Talebanî got, Dûrêxistina Ejî Emîn dawiya dinyayê nebû bo wî. Wî lez kir di biryardanê de. Li gel hindê jî navbirî çendîn belge li gel xwe birîne û çûye nav partî. Lewra li cem me ejî emîn hind babetekê ginik nîne ku bibîte egerê têkdana peywendiyên me li gel partî. Got jî, bêy fermana dadgehê û bêy rêkarên yasayî kes neçûye ser mala ejî emînî li Silêmaniyê. Lê me bi giring zanî demekî navbirî biryar daye li Hewlêrê bijît, bila mal û zarokên wî jî li gel wî bin. Ev e ji bilî wê yekê ku zêdetir ji du tonên belge û hardên kompîuteran û çendîn kel û pelên dî li mala Ejî Emînî li Silêmaniyê dest bi ser de hatiye girtin û me vegerandîne bo cihên wan. Li dûr dengoyê vegeriyana Lahor Şêx Cengî bo nav Êketiyê, Serok Bafil got, Min berî niha jî gotiye, Derêxistî milyon salê dî neşên vegerne nav Êketiyê. Lewra di niha jî de bi tenê salek bi ser wî demî de derbas bûye. Eger mayne di jiyanê de, piştî wê berwarê dê me axiftineka dî hebît. Bafil Celal Talebanî Serokê Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê di wê hevdîtinê de got, Me dergehê hevpeyvînan li gel partî danexistiye û me daxwaziyên şexsî ji partî nînin. Lê dixwazîn edalet di dahat û xerciyan de hebît. Xema me xema xelkî û qewarê Herêma Kurdistanê ye û em dixwazîn partî piştî kongirê xwe felsefa xwe li gel êketiyê û stratîja xwe li gel layenan biguhorît û bi hev re bişên xizmeta xelkê Herêma Kurdistanê bikin. Di dawiya wê hevdîtinê de Serokê Êketiyê li dor Doktor Berhem Salih jî got, Doktor Berhem hevalê min e û Bi nêrîna min hêşta şiyanên wê yekê hene ku guhorînên gelek mezin biket û yên kirîn jî û wacib e jî li ser me çi bixwazît bo wî bicih bînîn.